Bi navê Xwedayê mezin û dilovan silav û rehmet û bereketêd Xwedê li ser we bin. Pisyara me heye ewro, erê şertêd ferzbûna sedeqa fitrê çi ne dê li ser wê hindê rawestîn. Gelê xwişk û birayêd bawerdar, destpêkê em dubare bikeyne ka ew sedeqeyê fitir çi tişt e, bo çi em dideyn, kar û îstifadêd wê çi ne. Sedeqeyê fitir ew ye ku ew e sedeqa bedenê miro ye ku miro ded şukra Xwedê diketin. Îslamê yê li ser me ferz kiri ber wê hindê em dideyn, Kar û îstifadêt wê ji ewe ne, ew rojiya em digirîn bêguman kêmasî û guneh û xetawa ya hatiye girtin ber wêndê, em ewê sedeqayê fitrê deyn ku ewe dibîte paqijker ku evê rojiyê li guneh û xetawa paqij biketin da Xwedê evê rojiyê bo me qebîl biketin. Em bihêne pisyara xwe, erê ferzêt wê çi ne, sê ne dê li ser wan rawestîn. Ya êkê bisulmanbûn. Însanekê kafir sedeqeyê fitrê nadetin ser ferz nîye. Îca ber wê hindê her însanekê bisulman bît, eve çi zelam bît çi jin bît, çi biçûk bît çi pîr bîtin, Yan çiyê azad bît yan çiyê kole bîtin, ew sedeqa fitrê ser wane hemiya wacib e, ferz e te bît bide. Şertê duwê ewe ye, dûmahîka roja Remezanê wextê roj awa bî li hingiya li ser me ferz dibîtin. Vêca eger însanekî destpêka Remezanê hat, gehişte roja Remezanê ya dûmahîkê, nêwêja nîvro kir û mir. Ew serfitre li ser ferz nabît bo çi, tebît bigehîte dûmahîka Remezanê ku wextê nêwêja mexrebê. Eger însanek dûmahîka roja Remezanê, Roj awa bê bîye şew piştî hingîya mir, eynin ew ser fitre li ser we ferz e. Eger biçûkek em ê di roja Remezanê ya dûmahîkê roj awa nebûye nêvêja êware ew biçûke hate dinya wê ew ser fitre ser wi biçûkey jî ferz e. Ema roja dûmahîkê Ku roj ava bû, nivêja mexreb bî, piştî hingiya biçûkek bihête dinyavê, serfitre ser wi biçûkey wacib niye û ferz jî niye. Berwêndê her însanekê ku sedeqeyê fitir ser wacib bît, tebît bigehîte dûmahîka Remezanê ku wextê roj ava dibît. Ya sêyê her kesekê ku ser fitrê detin ew bi xwe, biçûkê twi û eyalê twi yanî xêzana ku xarina şev rojekê di eydê zêdetir xarina wan hebîtin ser fitre ser wan wacib e. Ema eger nebîtin tiştek hingiya ewe feqîr in ser wane ferz nîye. Dûmahîkê dê ser du pisyara rawestîn dê xilas kên ku gelek têne pirsîn. Erê ew biçûkê hêj zikê daîkê de ser fitra wi dan ferz e yan ne? Nexêr, Biçûkek eger hêj nehatbîte dinya wê li zikê daîkê de bît, ferz nîye ku serfitra wi bideyn. Ya duwê, hindekê dibêjin erê em êkî zêde dideyn. Erê em bideyn yan ne, ewe ferz nîye ku tu êkî zêde bidey, ema eger tu bêji ez hez kem, Hem ya biçûkê xwe yê zikê daîkê de bidem yan jî ew ê ku wextê ez ser fitrêt xwe dem îkî zêde bidem ew e keyfa te ye, dirust e belê li ser te ferz nîye. Em her tiştekî zêde bideyn bo Xwedê bêguman baş e û xêra tê de hey. Xwedê Teala Ser fitrêt me û rojiyêt me û îbadet û taetê me li me qebîl biket.